Diyarbekirê ku 3000 sal li ser piyaye, mazûvaniyek rêj gelek netew gel û baweriyan re. Ev dîroka dewlemend, rengê xwedaya her aliyê bajêr. Ermenî jî ji wan gelên kevnên Mezopotamyayê ne ku ew bûne xwediyê bandoreka mezin li ser herêmê. Ermenî gelekî herî kevne ku li Diyarbekirê dişîn. Li Tirkiyeyê hejmara gelê Ermeniya heta herba cîhanê ya yekemîn pir zêde bû. Di dema herbê de ji bo gelê Ermeniyan qanûna cîguhestinê ya bi navê tehcîrê hate derxistin û tehcîr bû egera mirina bi hezaran Ermeniyan da ku dewleta Ermenistanê tehcîrê hêjî wek genosaydê bi nav dike. Ev bûyera dîrokî îro hêjî tesîrên mezin çêdike li ser peywendiyên dewletê Tirkiye û Ermenistanê. Ermenî li Diyarbekirê wek gelekî senetkar dihate nasîn ku gelek hunerên destî ji vî gelê mîrat maye. Ji vir û sed sal berê li Diyarbekirê bi hezaran Ermenî dijiyan. Li îro li Diyarbekirê tenê sê kes mane ku ew jî Sarkis Eken, hevsera wî Bayzar Alata û xwişka hevsera wî Victoria Akbaba ye. Ev her sê mirov Ermeniyên dawiyên Diyarbekirê ne ku ji wan kevintir û pêştir tu Ermenî nemaye li vî bajêrê dîrokî. Ev her sê Ermeniyên dawiyên Diyarbekirê 25 salek di xêniyê dêra Hezretî Meryemayê de dijîn. Dema ku me çû serdana wan kir, xetiya Bayzar diçû pirsa nexweşekî ji cemaeta Suryaniyan. Sarkis Eken an bi navê dinê Xalê Hemûsidqî û xwişka hevsera wî an dişa wî Victoria li malê bûn. Xalê Sidqî li ber sobaya agir ji me re qala xwe kir. Ez heftê û yek salî me, bi eslê xwe em ji farqînê ne. Xwedê min li gundê baş bûka farqînê daye. Dema ku ez yek salî bûme, malbata me hatine gundê nêzîkê Diyarbekirê. Em heya 1960 li van gundan man. Wa nêzîkî 5 sale ku li Diyarbekirê dijîm. 25 sale ku em di xêniyê dêrê de dijîn. Me debara xwe bi cotkariyê dikir. Piştî ku em hatin Diyarbekirê, em diçûn Çeltûkê. Min 37 sal palehiyê kir. Dema ku me palehiya Çeltûkê dikir, em diçûn 7-8 meh li gundan diman. Ermeniyên li Diyarbekirê bi piranî pûşiyên hevrîşim çê dikirin. Tevnên wan hebûn yan jî sinetên destan pêk dianîn. Hinek ji wan diçûn cenaniyê û di medrebên Çeltûkan de dişuxulîn. Mixabin tu kes nema. Piştî ku kal bûm, min jî devjikar berda. Li vir tu kesên xiristiyan neman, tev çûn. Bes çend malbatên Suryanî tenê mane. Keşe û alîkarê wî. Ew jî ji Midyadê hatine. Ji Ermeniyan jî em sê tenê mane. Zarokên me tune ne. Baltûza min jî bi me re dijî. Ew weke bûk çûbû meletiyê. Piştî ku hevserê wê mir, mala xwe bar kir, hate cem me. Zarokên wê jî tune ne. İlonaya biçûk, keçika malbatê cîranê ye ku ew jî Suryanî ne û di xêniyê dêrê de dijîn. Hatina wê dilê wan xweş dike û bi wê tenêbûna xwe ji bîr dikin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.